Ehmed Brahîm e, fennî şirketê Firat û Isfet e. Em îro seriya Elî Şarê, Cam Elî, Kopek Satê, Kortik Sirûcê ne. Dirêjiyê vê rêyê 4800 mîtro ye. Pehmbûnê ziftixa 6 mîtro ne. Semaket ziftê menfûş 8 e, piştî dehl û werêna 6 santêm dimînê. Îro dorê bû 10 12 ro em ser vê rê dişixulne. Yani em vê îro inşallah wê va rêya biqedê. Piştî em vê rê biqedînin sê roj siyana me hene. Tişkê aliyatê me em kê zeytê biguherîne, em kê teslihat pê gerek e. Piştî wê em darine bi peledî Til Xezalê. Merhelê di diyan riya Tevşo berê sala çînê me kir ji Samê Rovî darê Tevşo. Merhelê di diyan em kîro temam bikine ji Tevşo darê gundî Çort. Dirêjiya wê rê ew jî 4 kîlometre Pehmbûnê ziftê xwe jî 6 e û semaket jî bîna bê ziftê em 8 dedenê kê dûra ji bad dehlê û erêna 6 santêm dimînê. Piştî ku em wê rê biqedînin dîsa em darine riya ke merhelê sisyan ji Til Xezalê ji belediyê Til Xezalê darê gundî me Xeracê. Dirêjiyê wê rê ew jî 2500 mître e. Piştre mesela bêjin meqte'oka me li vir heye. Helîme Seyîd Ehmed im. Ez jî di Belediya Şêranê de di beşî fenî de kar dikim. Te dî me niha hîsal meşrû'ê me ziftê hebûn, me dest bi ziftê kir di navça Şêranê de. Me berî giyan riya Cimheranî çêkir, mavênê Cimheran û Şeran me çêkir. 4 kîlometr bûn. Bi rastî jî ew riya riya ke herî baş derket dorxî bû. Ji ber hîsal em bêjin şîrketê tevenî kir. Li ser vî esasî muhendisînê me li ser wê derket sekinin û ê li ser vê derket sekinin ji ber naxwazin em şaşiyê berê dubare bibin. Ê salî çûnî bi salê berê û ê berê dubare bibin. Şîrketê te dî hîsal tevenî kir. Muhendisînan şer û şurût nexwe danîn ji bo erdê ku sebî careke din xerab nebe. Şurûtê xwe ino rind tasfiye bibe, dehl bibe, av bibe, esas qewîn bibe ku va zifta xerab nebe. Û muhendisînan jî li ser li vir jî li ser ziftê jî îşraf kirin. Wexta dest bi ziftê bû jî çê dibû yanî gav bi gav bi ziftê re bûn. Li kê derkê şaşî hebû disekinandin. Pir caran mesela em bêjin ziftê şewitî hat. Ziftê şewitî hatin refet kirin, vegerandin. Em niha jî zaten di riya em bên Elî Şar, Com Elî, Kortik Sirûc, Kopek Satan, hîro jî dawiya me ye li Kopek Satên. Em bi dawî dikin. Em bi hêvî ne va hîsal wê va zifta ji ber hende sê li ser îşraf kir. Wê em bi hêvî ne zifteke wê baş derkeve û xerab nebe û ti xerabûnê xwe jî çê nabe ji bo bîna salê çûnî û salê berê yanî zift xerab nabe yanî em bêjin hîsal bi hendesê bû, bi dîraset bû, medrûs bû.